Dema min dît wê dîlberê ji hiş çûme bi yek carê wek sûçdarê binyadarê ketim ber tîr û awira wek sûçdarê binyadarê ketim ber tîr û awira ketim ber tîr û awira Bax û bostanên bûn wêran Ketim ber tîr û awira Bax û bostanên bûn wêran Dojeh nedî min dem dewran Ji eşqa wê kar xezalê Dojeh nedî min dem dewran Ji eşqa wê kar xezalê. Sotim dilim wê dîlberê cerg û hinav anî xwarê taqet nema vê buharê bûme gerok. Li vî warî taqet nema vê buharê bûme gerok li vî warî. Dilê min hatiye xezebê birîn gihişte kezebê. Dilê min hatiye xezebê birîn gihişte kezebê. Kes nîne bigirê hesabê ji eşqa wê kar xezalê. Kes nîne bigirê hesabê ji eşqa wê kar xezalê. Saet xweş, destê te sax. Berê temaşevan hêja û delal. Piştî ku me nûçeyên çand û hunerê yên vê hefteyê bi me bi we re parve kir, an hem li gel mêvanê xwe yê vê heftê ne. Mêvanê me hunermend Adnan Gök e. An hem werin mêvanê xwe baştir nas bikin. Belê hûn bi xêr hatin. Spas, çawa? Çawa in? Spas, hemû hûn baş bin. Em jî baş in. Ser xêrê bê bernama te jî. Spas dikim bi xêr hatina te ez kêfxweş bûm rastî. Em dixwazin te nas bikin pêşî de. Adnan çi dike, kî ye, çawa dest pê kir? Hinekî kurtasî em dixwazin te nas bikin. Adnan Gök ez ji Êlihê me. Belê. 1990 de ez ji dayik bûm. Niha jî min 2007 de dest bi karê muzîkê kir, bi amatorî û ez bêjim destpêka min muzîkê 2007 bû. Her wisa di malê gel de me dest tembûrê kir û çend orkestrayê me ema hebû dê 2010 waneka 2011 de. Di demekî kin de jî me min dest min ez demekî kin de min dew ji sazê qera gelekî jî ez di bir de ez paş ketim. Lê Ez bawer te navber daye. Min navber daye de ji ber hinek şert û mercê dinyayê em bêjin. Û niha jî ez biryarek daye ez muzîkê muzîk bû parçek rihê min niha jî muzîkê re berdewarim. Dixwazî berdewam berdewam dikim ez. Xwe nabe. Ku mirov bi zarokatiya xwe de ya jî ciwaniya xwe de dest pê bike ne mimkun e ku tu dev jê berdî. Yanî dîsa tu çiqas navber bidî teqez tu dîsa vegerî. Ev tiştekî pir xweş e. Yanî ku rihê mirov de cî girtibe. Muzîk jî parçek jiyana mirov e bi rastî. Wisa dewam dike. Anha çi dikî? Anha ji bilî muzîkê kariyê karê aborî jî karê min heye. Weke dî jî her ez zêde ez dibêjim ez li ser muzîkê ez niha dixebtim. Hinek xebatên me yî baştir jî hene. Niha em tu jî weke ku zanîn niha vêga her tişt bûye sosyal medya û dîjîtal medya. Belê, her tişt ser wir dimeşe. Yanî hinek xebatên me hene ev dema pêşa me bêtir bêtir em dixwazin ku muzîka xwe pêş bixin. Belê. Heyan heyan hewe xebatên we yan jî klîbên we? Çend hebin? Hûn dixwazin hinekî behsa berhemên xwe bikin? Heta niha me du heb akustîk klîp min kişandin serê xwe. Ewna jî helbest yê hevaline me bûn. Ez bêjim helbest yê yek yê mamoste Selamo bû û yek jî keştiya bêwar hebû ew jî helbest ya hevalê me mamoste Qedir Bilind ew jî Remezan Qevaq. Muzîkê wan min çêkirin, du heb akustîk klîbê wan eka min çêkirin. Gotin aîdê kê bû? Gotin yek yê Selamo bû û keştiya bêwar jî ya Remezan Qevaq bû. Belê, lê muzîka wan muzîka wan eka ji aliyê min ve min çêkiriye. Belê. Û niha jî berî wêga mehekî jî Xezalê min û hevalê Bamerd Jan me pev re duetek kir. Niha vêga di weşanê de ye li ser malpera me YouTubeê ew jî em didine weşandin. Niha va 15 roja me avêtiye sosyal medyayê. Bertek çawa ye li hemberî klîbên we, berhemên we, stranên we? Di aliyê helbestê û aliyê muzîka me de, klîba me de em gelek şîroveyê xweş dibînin ji aliyê hevale ve, ji aliyê dosta ve, ji aliyê muzîkjena ve. Belê. Ez hêvîdar im ku hê jî serkeftin bê. Me emek lê da em bêjin straneke li gorî dilê me û keda hevalê Bamerd Jan jî tê de ye, tevlî bû. Her wisa Aranjorê me Baran Çelebî û derhênerê me Fesîh Pekdogan keda wa jî gelek gelek tê de hebû. Yanî serkeftin ji bo keda we û xebatê we dixwazim. Hûn bigihêjin armanca xwe. Ez dixwazim nerîna we li ser hunera kurdî bigirim. Anha wek hunermendê kurd hûn jî zanin Hunermendê Kurd rastî jî zû bi zû nagihêjin armanca xwe, bi astengiyan re rû bi rû dimînin. Yanî nerîna we çi ye li ser vê? Hunermendên Kurd dixwazin çi bikin, li ku bin, armanca wan çi ye? Wek nerîna te ez dixwazim vê pirsê bigirim. Hunermendê Kurd tenê bi rastî jî di aliyê rojnameyê de û aliyê televîzyonê de jî çi kêmayê me hene ji aliyê hunermenda ve. Ez bawer im pirsgirêkeke mezin e jî. Tenê îro du Qenal destê me de mane vê ez bêjim hindik mane carê gelek jî bûn pir pir hatine qedexekirin û hatine girtin. Ev di aliyê muzîkjenê me de girîngiyeke mezin bû û ez pê bi rastî jî ez pê êşiyam. Îro hunermend gerek karibin xwe îfade bikin. Hunermend îro hunermend stran Kêlika ku got stranekî bêjê her stranekî çîrokeke wênaka heye. Teqez. Her stranek çîrokeke. Yani hunermend jî dixwaze gova helbestê xwe, wa berhêmê xwe şanî gelê xwe bike. Yani were parvekirin û li serê bi rastî li serê Bêtir bêtir gerekek bixebitê. Malûma îro jî her tişt bûye dîjîtal medya. Rast e. Hêvîdar im wê hê baştir be. Em jî hêvîdar in. Ji xwe wek te got her stranek, her helbestek çîrokek wê bi xwe heye rastî jî û ew jî hîtabê gelê xwe dike. Ji ber wê hunermend dixwaze viya pêş ve bibe û em jî hêvî dikin ku bigihêje armanca xwe hunermendên Kurd. Hêviya me jî ew e. Di pêşerojê de di xebat destê we de heye yan jî hûn dixwazin çi bikin, di kîjan qadê de bin? Di pêşerojê de xebatê me yî ez bêjim gelek başî hene. Niha em li ser waneka dixebitin. Vêga jî ez bêjim ji aliyê Qasim Xelîlî ve helbestvanekî me yî xurt e, baş e. Belê. Çavkaniya wî ye kubar kubar parçes helbesteke wî hebû. Bi rastî gelerî ye lê belê mixabin heta niha ti kesî nexwendiye. Belê. Wî ji dengê diya xwe bihîstibû. Weke surprîzekî li min kir stran ji min re avêt bi dengê diya xwe. Helbest ji min re avêt û min helbest guhdar kir. Stran ez bêjim min guhdar kir zêde zêde bala kişand. Me jî rabû bi çend hevaran hevalaran xebitîn. Niha vêga kubar kubar navê stranê. Li ser wê dixebitin. Niha di qaydê de ya ez hêvîdar im wê di demek nêz de em ê wê jî em ê parve bikin. Tiştekî otantîk kurdewarî, tiştê kurdewarî tê de hene, tiştê gelekî gelekî em dibêjin wextê em dibêjin zibare got diçûn Xelk diçû arî hev dikir li gunda zibare. Yanî tê de di nava wê stranê de gelek gelek tiştê watedar hene. Em niha li ser wê naka dixebtin û her wisa nêzikê nehdeh stranê me dî jî hene em li ser wan naka jî dixebtin. Belê. Serkeftin ji bo te. Û rastî jî tiştê ku tu nebûyî carekî de derdikeve holê bala mirov bêhtir dikişîne. Ez bawer im wê encamekî xweş be ji bo te jî ev helbest ku tu muzîka wî çêkî û xebatekî xweş derxî holê. Spas. Her hebî. Gotinên te yê dawiyê li ser hunerê hebe ku tu bêje em îcar bi stranê bernameya xwe biqedînin. Gotinê min Hunermend jî gerek li xwedî derketinekî bikevin, xwedî derkevin ji aliyê muzîkê ve û guhdarvan jî gereke xweyî derkevin li aliyê strana ve. Yanî her stranek her straneke gotê gotin çîrokeke wênake heye. Stran ne bê çîrok e. Em xweş guhdar bikin li stranê ku em bihesênin, stranê ku em temaşe bikin, qilîp bê, stran bê, wê hê baştir bê. Her stranek çîrokeke wê heye, ez surektî wê naka dibêjim. Teqez wisa ye. Ê temam ku tu hazir be ê em piştî ku me xatir ji mêvanan xwe xwest, îca em berê xwe bidin te, em bi stranekê bernameya xwe biqedînin. Berê temaşevanên hêja û delal. Vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe ya hunergehê. Heya hefteyekê din bi nûçeyên û bi mêvanên nû em ê dîsa pêş berî we bin. Anha bi xatirê we. Diyarbekir tariye li van şeva xewnayê ew çend mehe girtî me lo bedarim yarinayê Diyarbekir tariye li van şeva xewnayê ew çend mehe girtî me lo bedarim yarinayê Hey lê yadê, wey lê yadê, hêsir çavên xwarinayê. Hey lê yadê, wey lê yadê, hêsir çavên xwarinayê. Hey lê yadê, wey lê yadê, hêsir çavên xwarinayê. Hey lê yadê, wey lê yadê, hêsir çavên xwarinayê. Qîrîna min dernayê kilaman bê deng mayê Ew çend sal e girtî me lo bedarim deng nayê Qîrîna min dernayê Kilaman bê deng mayê Ew çend sal e girtî me were yadê deng nayê Hey lê yadê wey lê yadê hêstir çavê xwar nayê Hey lê yadê wey lê yadê Hêstir çavê xwar nayê Hey lê yadê wey lê yadê Hêstir çavê xwar nayê Hey lê yadê wey lê yadê Hêstir çavê xwar nayê.